Serketineka zelal bû ji bo Donald Trump li Carolina Başûr piştî kampeyna seretayî ya ku berbijaran bi tundî hevdû dikirin berpirsin direwa û lîstikên siyasî. There's nothing easy about running for president, I can tell you. Hilbijartina bo Serokatiya Amerîka ne hêsan e. Ew zehmet e, qirêj e û dijwar e û her wisa ciwan e jî. Dema tu bi ser kevî gelek ciwan e û em bi berdewamî bi ser kevin. Dengên Trump li ser dengên Marco Rubio û Ted Cruz serket. Ted Cruz jimareka mezin bir lê Rubio bi pêşiya wî ket bi alîkariya hekîma Carolina Başûr Nikki Haley. Tonight here in South Carolina, Îşev li Carolina Başûr peyam zelal e. Welat niha amade ye ji bo nifşeke nû ya parêzkaran da sedsala 21ê nîşan bide. Ted Cruz xwe dibîne ku ew kevneparêzê herî rast e yê dimayî di hilbijartina serokatiyê de. You can go with Washington deal makers. Tu dikarî kesên li rêkeftinan li Washingtonê kar bikî. An jî em dikarîn bi hev re rawestin û destûra kevneperestiyê vegerînin Amerîka. Berbijarên dumahîkê man John Kasich, Ben Carson û Jeb Bush bû yê ku biryar da kampeyna xwe bi dawî bîne. But the people of Iowa Gelê Iowa, New Hampshire û Carolina Başûr biryara xwe dan û ez rêza biryara wan digirim. Loma ez ewro kampanya xwe bi dawî tînim. Li aliyê Demokratan ve Hillary Clinton çend çirkên dawî li Nevada zora Bernie Sanders bir. I'm on my way to Texas. Ez dê berê xwe deme Texas û Bill niha li Colorado ye. Ev şere dê berdewam bît. Paşeroja em dixwazîn di destê me de ye. Spas ji bo we. Serketina Nevada wê bibe pêngaveka serketina Carolina Başûr ji bo Hillary Clinton. Lê Sanders soz daye ku bi berdewamî şer bike da ku ew bi ser keve. I believe Ez bawer dikim dema ku Demokrat li Tîrmehê li Philadelphia bicivin em ê encamê yek ji mezintirîn pirsgirêkên siyasî di dîroka Amerîka de bibînin. Berbijarên mayî ji her du partiyan niha haziriya hilbijartinên Super Tuesday an ku sêşemba hêzdar dikin ku di yekê adarê li 13 wilayetan pêk tên û bi sedan delege lê tên hilbijartin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.